Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Îroj dersa me derbarê nimêjê de ye. Erkanek ji erkanên ruknek ji ruknên Îslamê ku bi gotina Cenabê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ruknê dînê Îslamê em bêjin ew îmada wê ew sutûna ku Îslamê li ser niga dihêle. Ew nimêja ku digel wextên diyar ku Xwedê Teala di wextên diyar de li ser me hatiye ferzkirin. Ew nimêja ku me ji fuhşiyatê, ji xerabiyan dûr dixîne, nahêle em nêzîkî wan bibin. Ew nimêja ku piştî baweriya û îmananîna bi xeybê, yanî bi dema meriv dibêje bi xeybê, yanî îmananîn hemû bi xwe bi xeybê ye. Piştî îmanê ewan kesana ku nimêja xwe dikin, nimêja xwe ser lingan dihêlin. Ewan kesana ku nimêja xwe de nakevin xefletê, nakevin sahûnê. Ewan kesana ku em ê bêjin di nimêja xwe de şiyar in, agahdar in, hayîdar in. Ewan kesana ku di nimêja xwe de nakevin tekasulê, tembeliyê wiha keza. Bi dehan, bi sedan yekser û bi awayekî îşarî ku ew ayetên, ew hedîsên derbarê nimêjê de ku têne gotin helbet dê ciyekî gelekî fire, dê derseke gelekî dorpêşkirî be. Lê em dê li vê derê xwe bi sînor bikin bi çend tişta û bi taybet em ê di tefsîrkirina Seydayê Bedîuzzeman de di wê çerçewê de em ê herin û mijara xwe bixwazin înşallah Teala pêş de bibin li ser wê xeber bidin. Bi taybet di gotina çarem de bi tirkî ku jê dibêjin dördüncü söz kelimetur rabia di wê dirê de û di gotina 21 de dîsa ku ustad bi awayekî gelekî xweşik û bi awayekî ku kesên mîna me awam ku dersekê ji xwe re jê derxin di wateya wê bigihêjin em ê bêjin ji ji şeklê wê bêtir em ê bêjin ehemiyeta nimêjê qîmeta nimêjê tê bigihêjin û da ku em ê bêjin ê ku dikin tê de berdewam bin bi eşq û şewq bikin û ê ku sist bin em bêjin lê gurîq bibin û cidiyeta wan zêdetir bibe û ê ku em ê bêjin îmana wan heye lê ku nakin ew jî bi ehemiyeta wê bihesin ku ji xwe tiştekî girîng e, muhîm e û ew jî li nimêja xwe em ê bêjin vegerin înşallah Teala bi saya wê jî girêdana xwe ya bi Rebbê xwe ve temam bikin navbera xwe em ê û Rebbê xwe û çêkerê xwe, xaliqê xwe dirist bikin. Belê Seydayê Bedîuzzeman di gotina çara de mîsaleke gelek xweşik dide. Yanî em ê bêjin ew qismê hîkaya wê heye em ê ji wir derbas bin. Wek bi kurtî dibêje aniha Xwedê Teala em bêjin ev 24 saetên ku her yek di mesabeya yanî di qîmeta em bêjin bîst û di herî qîmeta zêrekî di her saetek ji wana bi kêmanî yanî em helbet wext naye kirînê min nikare bi pera ew bike lê yanî axsa di mana qedr û qîmetê wê de 24 saetên te yên ku mîna 24 zêra Xwedê Teala her rojê her roja ku em bi çavê xwe ji xwe wê vedikî te ji alema mirinê a xewê te şiyar dike çavê te li heyatê vedike 24 saeta derfeta îmtihanê dide te. Wî 24 saetê xwe em ê bêjin bi şertê ku di daîra meşrû de be, helal de be, 24 saetê wê serf bike ji bo qezenca rizqê xwe, ji bo mê bêjin teleba ilmê, ji bo tiştê xwe yê dinyewî, malbata xwe wiha keze yanî em ê bêjin ew keke serbest e serf bik. Lê belê zikata emrê xwe ji bîra neke. Yanî Xwedê Teala ji 24 saetekê ji te dixwaze. Saetek jê ku digel em ê bêjin destmêjê xwe jî belkî têra pênc wext nimêjê te dike. Digel destmêja xwe, digel pênc wext nimêja sibehê, nîvro, esir, mexrib û eşa têra wê dike. Em ê bêjin yani divê ku eksê wê bûna. Em ê bên a kin heyata dinyê ku em ê bêjin gelekê cara di ayeta ji me re behs dike ê ku Xwedê Teala hem eshabê kehf ku em ê bêjin 309 sala ku di xew de hiştiye wan şiyar kiriye dibên em rojekê yan qismekî rojekê em di xew de man ê ehlê heşrê jî em ê bêjin bi belkî milyara sala di xew de bimînin heta ku em ê bêjin mesela heşrê çêbibe dibêjin em rojekî yan danekî em yanî em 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 li heyata dinyê man heyata dinyê bi nisbetî heyata ebedî heyata axîretê ne gelekî em ê bêjin heyateke dû dirêja gelekî kin xuya dike. Îca di vê heyata hanê de divê me em ê bên piraniya heyata xwe bi taet û îbadet û hakeza derbas kiribûna saetek xwe belkî ji bo dinyayê mîsal yanê îca Xwedê Teala eksê wê dibêje baş e em ê bên heyata xwe temîn bikin, tîcareta xwe bikin, em ê bêjin qezenca xwe bikin, têkiliyê xwe yên civakî berdewam bikin û hakeza. Lê belê saetek we ji bo min yanê em ê bêjin wê saeta hanê divê hûn deynin ser secadeyekê eniya xwe em ê bêjin ji min re deynin ser erdê û xwe li ber min bitewînin û ji bo min di qiyamê de bisekinin û gotinê ku ez dixwazim hûn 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 ew bikin pê pesnê min bidin pê behsa min bikin pê xwe bavêjin bextê min wan gotinê hanê hûn serf bikin em ê bêjin ku em ê bêjin ew menasikên me bi saya pêxember aleyhî selatû weselam bi me daye zanînê. Helbet em ê bên ê ku ji bo heyateke xwe ya dinyewî kurt 23 saetê xwe serf dike, eger ji bo heyateke xwe ya ebedî û bêdawî saeteke xwe jî pir bibîne, ji Rebbê xwe re pir bibîne. Ê ku wî çêkiriye, emir dayê, jiyan dayê, vî qalibê hanê dayê, tiştê ji qalibê wî re bedena wî re lazim in ku tev dane hazir kirine, digel vê hemû acizbûn û belengazbûn û feqîrbûna wî dinya li bibêjin kiriye sifreyeke nîmetan li ber destê wî raxistiye, heyata dinyê her tişt li dora heyata wî civandiye, ev qedr û qîmetê mezin ku dayê, eger ku rabe wek şukurdariyekê ranebe û çar riket nimêj ji Rebbê xwe re neke, du riket nimêja sibê neke, sê riket nimêja mexrib ji Rebbê xwe re neke, helbet nankoriyeke geleke em ê bêjin mezin e. Helbet divê xwe em ji vê nankoriya hanê derxînin. Dîsa di gotina 21 de gelek nuqteyên balkêş tîne bîra me. Em ê bêjin wek mîsala ku dibê em her roj her roj xwarinê dixwin, em vexwarinê vedixwin, em hewayê tenefus dikin. Ey nefs, ma tu carî tê bîra te ku tu dibêjî êdî bes e? Êdî bes e ez ha xwisa ez her roj xwarinê dixwim, ez ji xwarinê aciz bûm, nayê bîra te vê yeke ha. Ji ber çi tu birçî dibî, îhtîyaca bedena te êdî çêdibe, her ku îhtîyac dubare dibe, tu dîsa xwarinê dixwî, her ku tîbûn bi te re çêdibe, tu dîsa avê vedixwî û tu ji wê her wê xwarin û vexwarina hanê tu lezeteke nuh jê distînî. Her ku tu hilmê dikişînî, îhtiyaca em ê bêjin pişika te, bedena te, mejiyê te bi wê oksîjenê, wê hewa pak û paqij heye, tu lezetê jê distînî, bi lezeteke nuh hilmeke din, hilmeke din li xwe dixî û bi wî awayî em ê bêjin berdewam dikî tu ji bi cih anîna van îhtiyacên xwe yên fîzîkî yên bedenî tu carî tu aciz nabî. Loma ki îhtiyac heye, îhtiyac tekerrur dike. Baş e gelo însanê ku Xwedê Teala dibêje me wî di sûretê ehsenê teqwîm de çêkir, ma tenê mîna heywanekî ji hûrekî pêk tê. Yanî tenê mîda wî tenê heye ku em ê bêjin em ê xwarina wî bidinê, temîna wî bikin, em ê bêjin wek heywanekî, piştî wê jî temam bû îhtiyacên wî, însan ne ev e. Belkî îhtiyaca însan ya herî besît em bêjin îhtiyaca mîda wî ye ku em ê bêjin bedena wî ser niga dihêle. Belê di însan de eqlekî ecêb heye ku em ê bêjin sînorê wê xuya nakin. Dilê însan heye ku neynika Rebbê Semed e. Em ê bêjin di wê dira de hinek hesiyatên hene ku merev nikare tarîfa wan bike belkî wek latîfeyê Rebbanî ku Xwedê Teala nuqteyên herî em ê bêjin hesas ku di navbera me re û Rebbê me re de ne ku bi saya îmanê em ê bêjin dibiriqin qirêjî û em ê bêjin zingara wan ji ser wan diçe dikarin bibin neynik û em ê bêjin wan teceliyên îlahî ku di alemê de ew kin timî di teceliyê de ne ji wana taqetê bigire ji wana îlhamê bigire ev qawetên bêsînor ruhê însan e em bêjin wiha keza yani xeyala însan e xewna însan e hêviya însan e ew ruhaniyeta însan e bêbin ew hîsiyatê ku bi tu desta tu nikarî ne wek fîzîkî ne. Evana tev pêdiviya vana. bi pajeyekê heye. Pajeyek ku ne bi alema ku em wê dibînin ve sînor kiriye. Ne bi alema fena û fanî ve sînor kiriye. Alema ebedî ku li wê alema hanê vedibe, ruh berê xwe bide wê alema hanê, mejî berê xwe bide wê alema hanê, daxwazên însan yên bêsînor ê wek xwesteka ebediyetê berê xwe bidin wê alema hanê, ew nuqteya daxwaza ku însan dixwaze ebdîtiyê jê kir bike berê xwe bidin wê nuqteya hanê û di huzûra wî de bisekinin û di paceya nimêjê re em ê bêjin berê xwe bidin wê ronahiya hanê alema xwe ya a wê rojê a tarî pê rohnî bike û a ku bê mane tije mane bike devê xwe em ê bêjin têxe wê ava zelal heta ku em ê bên ruhê xwe têr av da mejiyê xwe têr kir em ê bêjin hêviya xwe em ê bêjin bi saya îbadet û taet û ew kê em ê bêjin xurt kir geş kir berê wî em ê bêjin li wê derê be li ser wê secadaya hanê be wî wextê hanê ji destê nefsê derxîne. İnne salatî ve nusukî ve mehyaye ve mematî lillahi rabbil alemîn yanî nimêja min menasikê min em ê bin ew derbarê îbadetê de rabûn û rûniştinê min heyata min mirina min jiyana min tev ji bo Rebbê alemê ye wisa bi awayekî xalis berê xwe bi Rebbê xwe de û em ê bêjin destê xwe li dergaha wî vegire bide ser hevdû di qiyamê de bibêje Hemd û pesn tev ji bo te ye ya Rebbî. Tu yê ê ku rizqa didî, tu yê ê ku em ê bên dolovanî li me kiriye, em ê bêjin tê di me tarîtiya qebrê jî dinehêlî, helbet yê me derxî ronahiya hebûnê dîsa careke din di a heşrê de. Em tenê îbadetê ji te re dikin ya Rebbî. Em tenê xwe davên dergehên te ya Rebbî. Ya Rebbî em tenê Hewara me tu ya Rebî alîkariya me em tenê alîkariyê ji te dixwazin ya Rebî ya Rebî tu yî ê ku me karibî bigihînî rêya rasterast tu yî ê ku me em ê bêjin ji şer û xerabiya nefsa me xelas kînî ji wan zêdekariyên nefsa me xelas kînî tu yî ya Rebî ya Rebî tu me nekî em ê bêjin tu yî xwediyê wê roja dîsa em ê bêjin heşrê wê roja ku hemû xeyb dibe alema şehadetê xwediyê wê tu yî ya Rebî Ya Rebî piştî ku te van heqîqetê hanê vê îmana me me da naskirinê ya Rebî tu me bi xwe bi xwe bi nefsa me nedî ji bîr kirinê ya Rebî tu bikî ku em timî hişyar bin ji riya te dernekevin ya Rebî nekevin rêya delaletê ku bi wê ewkê jî xezeb li me neye barîn em nebin wek meymûnan qirdikan em ê bêjin pê huzûzatê nefsiya xwe li pê van zewqên demkî em nedin pê wan û nebin ew ên kesên ku xezeb li wan tên. Digel ku em ê bêjin hayê wan ji heqîqetê heye, digel ku em ê bêjin axîretê nas dikin, lê heyata dinyayê esas dikirin, heyata axîretê li ciyekî dihêlin, ser guhê xwe re davêjin, qîmet û rûmeta ku hêjayî wê ye nadin. Ya Rebî tu me nekî ji wan kesan, em amîn dibêjin. Û em em dîsa em mîsal wek nimûne em dibêjin ya Rebî tu yî qul huwallahu ehad, Allahu semed, lem yelîd we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehad. Yanî em ê bên beşekî ji Qur'ana pîroz dixwînin, bibêje Xwedê yek e, bibêje ew ew her kes muhtacî wî ye, ew ne kesî muhtacî çu kesî ye, ew ne her wekî em ê bêjin beşer e, ne em ê bêjin ne zarê kesî ye, ne zar jê çêbûne, ne muhtacê em ê bên tenasulê ye, ev adeta hanê ye ku însan hinek kesî ji xwe re kirine reb, ji dereca beşeriyetê digel ku aciz in ew jî wek hayê wan li ser xwe mezin kirine, xistine şûna Xwedê haşa, Xwedê Teala ne ev tiştana ye, Xwedê Teala xaliqê her kesî ye. Bi vî awayî yani em ew ji wesfan dûr e. Çi kesê ku em ê bêjin ku li ber çavê me, çavê me wan dibînin di sînorê eqlê me û tesewura me de ne, Xwedê Teala ne wek tu tiştekî ji wan ye. Lê ew xwediyê hemû tiştê ku em wan tesewur dikin xwediyê wan. Xwediyê wan tiştana hemû wan mexlûqana Allahu Teala ye, Xwedê Teala ye. Bi vê eqîda xweşik, bi vê baweriya xweşik me re berê xwe bi Rebbê xwe de li ber wî bigere û dîsa em ê bêjin Allahu Ekber tu xwe li ber ezameta wî Subhane Rabbiyel Azîm ya ey Rebbê mezin, ey Rebbê mezin ku digel ku em ê bên hucreyên bedena min îdare dike, temamê mumîna îdare dike bi riziqdayînê, bi terbiyekirinê, bi şandina pêxemberan, her wiha kewn û kaînatê îdare dike, wan stêrkên em ê bên bêsînor hinek jê wan bi hezaran caran ji vê roja me yî ku Milyon carê ji dinya me mestir e, em ê bên wan wek vizvizkan digerîne bê ku yek li bin guhê yekê kevirim. Bi hezaran, bi sedmilyaran. Belkî galaksî em ê bên ku hene vî milkê te yê bêsînor ya Rebî tu çawa ku zerreyên bedena min a piçûk tu îdare dikî, tu wan xwedî dikî, hemû di cihê wan de te bi cih kirê ya Rebî, tu wan jî bi wê rubûbiyeta xwe ya amme a giştî tu wan jî îdare dikî ya Rebî, tu alema heywaniyetê jî îdare dikî ya Rebî, tu dinya min ji biharê tînî havînê, ji havînê tînî em ê bêjin payîzê, tînî zivistanê wiha keza tu temamê heyata dinyayê îdare dikî, kaînatê îdare dikî, tu unîversum hemû îdare dikî ya Rebî. Yanî mertebe di hundirê mertebê de li ber wê ezameta hanê tu xwe xwar dikî, tu xwe ditewînî. Ji xwe tiştekî mezin e. Dawiyê tu têr nas dibî Allahu Ekber ya Rebî. Ji te mestir tune ya Rebî. Tu ji her tiştê ku ez wek wan mezin dizanim tu ji wan mestir î ya Rebî. Tu xwe davê dergehê wî. Tu xwe davêjî tinebûnê yanî navbera xwe û hebûnê tiştekî nayêrî. Enya xwe, destê xwe, çoga xwe, nigê xwe tev didî erdî. Tev didî erdê, her tiştê xwe didî erdê, tu dikevî dereca mehviyetê li wê dira Subhana Rabbiyel A'la. Ez li jêrê jêr im vê gavê. Lê tu ji mezinbûna te, ji ulûwiyet û bilindbûna te re ya Rebî ne zimanê min têrê dike ez behsa yê bikim, ez zanim ku tu ji her tiştî bilindtir î. Te her tişt dorpêç kiriye. Bi wî awayî tu Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel A'la, Subhana Rabbiyel A'la û tu Rebbê xwe ji kêmaniya tenzîh dikî, texdîs dikî, ne aciz dikare nêzîkî wî bibe, ne feqîrbûn dikare nêzîkî wî bibe, ne sînor ji milkê wî heye, ne sînor ji rehmeta wî re heye, ne dawî lêhatin heye û di hemû van maneyê hanê zik hev de, di çarçewa Esmaullahul Husna de ku mere verê xwe de Rabbê xwe, xwe davije dergaha wî ev tiştekî gelekî mezin e. Divê mere wê tehm bike bi û ev tehmkirina hanê jî em ê bêjin eger ku ne bi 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 nimêjê çarçewe kirîbe nimêj Allahu Ekber te tev di ser piyê xwe re avêtin te berê xwe da wî te wî piştî ku got Allahu Ekber êdî dinya biperçive biteqe îşê te jê tune yanî te wî wextê xwe te da Allahu Teala te xwe bi Rebbê xwe girê da êdî çi kes nakeve navbera te û Rebbê te. Yekser te berê xwe de Allahu Teala, Xwedê Teala û tu yekser bi wî re dipeyivî. Hemû daxwazên dilê xwe tu ji wî dixwazî. Hemû pesindan ji wî re ne. Tesbîh ji wî re ne. Tehmîd ji wî re ne. Tekbîr û tehlîl tev ji wî re ne. Tu ji wî re yî. Her tiştê te ji wî re yî. Tu rûdinê tehiyata xwe de ettehiyat û elmubarekat û esselewat û etteyîbat û lillah. Hemû tiştên bi xwedî heya, hemû tiştên xwedî bereket ku di wek bizra, wek tovan, em ê bêjin hemû em ê bêjin tehiye û ew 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 selamdayîn û em ê bêjin vana tev ji bo te ne ya Rebî. Her wekî dîsa bi ewka ustad ku mîsala ku de yek ku dişe dinere ku dê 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 ji bo sultanê xwe razî bike hediyeyek piçûcik di daîra taqeta xwe de kiriye. Lê diçe ku em ê bên dema diçe hediyeyên dîtir bi milyonan e. Ji taqeta wî pir bilindtir in. Em ê bêjin ne serweta wî têrê dike wek wana em ê bêjin wan hediyeyên giranbiha bikire û ne jî em ê bêjin derfeta wî heye. Lê tê bîra wî dibêje ji xwe ev padîşahê me, sultanê me ne muhtacî van hediya çi tiştekî ye. Xezîneyên wê yên wî yên bêdawî hene. Meqsed ji van hediyana razîkirina wî ye. Û xwe davije huzûra wî dibê ey sultanê min! Eger bi rastî ji destê min bihatana min ê bi qansî van van hemû hediyana û bêtirên wan min ê ji te re bianiya. Daîra îqtidara min de bûna. Tu zanî ku ji destê min nayê. Her wekî ku min vana giş min anîbin. Ez vana gişa li ser navê xwe teqdîmî te dikim. Ey sultanê min, ez tev teqdîmê te dikim ku ez ez bi her tiştê xwe bi te ve girêdayî me. Ez û û ew ew sultanê em ê bêjin ku sedeqeta ew pêgirêdayên pêgirê dereca pêgirêdayîna wan ku dixwaze fehm bike ev niyeta xalis û kulî em ê bên her wekî ku kiribe qebûl dike kêfxweş dibe her wekî temamê wan hediyeyên bi milyona ku wî dabin qebûl dike. Êdî em evdê hanê dikevin di nimêjê de çar reket nimêjê ku em dikin yan em ê bên salê ew 30 roj 29 roj rojiya ku em digirin yan zikata ku em didin bi nîv xefletê bi ewkekê ew heca salekê em ê bi emrê xwe de ku em carekê diçin wiha keza. Yani nîv xefletê ne di wê dereca ku em ê bêjin ku merev pê razî be yani pir kêmanî tê hene bi xefletin tedî em di nimêjê de ne cana me da rê û em ji nimêjê me haşa Rebbê xwe li wê dira hiştiye. Huzûra Rebbê xwe de ne, huzûra Allahu Teala de ne, me hiştiye em diçin tîcareta xwe dikin, bi meşxeleyê xwe, problemê xwe yên şexsî de dikevin. Ha îro heta min xwe hayî dike, ya nimêjê de bûm, em bi Rebbê alemê re dipeyivîm, tu çûye. Îcar naxwe di ew tehiyata dema ku merev rûniştiye êdî teqdîma xwe yê dawiyê dikî, tu dibêjî ya Rebbî heqîqeten ev tiştê ku ez dikim kêm manî di wan de ne bi qusûr in. Yanî ya Rebbî tu wek îbadetên ku wek ê melaîketan yanî wek wanên bêxeflet ya Rebbî ku li dora erşê te digerin û hemd û tesbîhê te dikin û îmanê bi te tînin ya Rebbî her wekî wê îmana xalis wan ubûdiyetên xalis tu qebûl bikî ya Rebbî her wekî hemû wan dar û berg û bi zimanê kulîlkê xwe bi zimanê fêkiyên xwe ew ew kaînata bêsînor ku bi zimana me bêjin çirûsandina stêrkên xwe û ew gera xwe ew îbadetên ku em ê bêjin îfa dikin êdî ku çi bin hemûyan ya Rebbî em li ser navê xwe teqdîmî te dikin ev niyeta kullî heye Ev ya însan dikare, digel ku em wek zerreyekî di kaînatê de nexuyane, însan derdixe alayê elliyîn ku Xwedê Teala dibêje me wî di kerta ehsenî teqwîm de me wî xuliqand. Leqed xeleqnel însana fî ehsenî teqwîm, bi saya vê nimaja xwe, vê nimêja xwe wisa em ê bêjin her wekî ku wesfê melaîketa dide, em ê bêjin ku di rojê rojekê de dikarin mesafeyeke 50,000 sal ku em ê bêjin bilind bikevin derkevin huzûra Rebbê xwe, însan jî bi ubûdiyeteke xalis, bi nimêjeke xalis di piş bin siya em ê bi ew mî'raca Pêxember aleyhî selatû weselam de ku derketiye, îbadetê xwe teqdîmî Allahu Teala kiriye, bi saya mî'raca nimêjê dikare wan mesafeyên bêsînor ku em ê bêjin qet'e bike, mesafe namîne aslan em ê bêjin ku ubûdiyet xalis be di navbera Allahu Teala de û însan de, mesafe bi tûmî radibe, ji binî de mesafe namîne. Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn. Tenê ez îbadetê ji te re dikim, tenê ez alîkariyê ji te dixwazim ya Rebî. Ew Rebbê xwe. Kesik di navbera wan perde nemaye, zeman nemaye, wext nemaye, mesafe nemaye. Belkî di nav kaînatê ciyekî bi sînor de ye li gor xwe mesafe û ewk lê Ustad mîsala rojê dide me divê roj li cem me ye bi tîrijên xwe, bi germa xwe, bi rengê xwe, destê xwe serê me de Xwedê Teala bi teceliya nav û sifat û dirbên xwe tev li cem me ye. Ve îza se'eluke îbadî fe înnî qerîb ucîbu de'wete dayî daî. Divê ez ez îza de'anî yanî em ê bêjin divê dema evdê min ji te pirsiye pêxember bêje ku ez nêzîkî wan im. Ez nêzîkî wan im dema ku dua kirin ez îcabeta duayê wan dikim yan dengê wan yekser tê me bibêjin di duayê wan digihêjin bersîva wan bi şeklê layîqê wê êdê bibin ya li vê dinyê qebûl dike ya bi awayekî çêtir qebûl dike ya dibîne tiştekî zirar ji xwe dixwaze bi awayekî ubûdiyet qebûl dike axiretê jê qebûl dike wî tiştê hanê wê zirara hanê nade ew ji nefsa xwe re zirariyê dixwaze belkî wiha keza. Lê belê cewaba wî de, bersîva wî de, aha ev di van maneyên hanê de, yanî nimêj bi heqîqeten heta em nikarin wesfê wê bidin, her nimêjek bi xwe ku bi tefekur mere wê nimêja bike, wek heyet huzûrê de bî, her nimêj mertebe û maneyeke dîtir e. Her nimêjek kitêbeke maneyê tê de heye. Her nimêjek. Yanî em ê bên ana sed carî tu dersa nimêjê behsa wê bikî, sed carî dê maneyên cihê cihê xwe pêşî te bikin. Her carê ku merev xwe di huzûra Rebbê xwe dibîne, lezeteke cihê cihê ne wek a cara berê bû. Em ê bêjin lezeteke cihêtir tu jê distînî. Eger ku xeflet ji em ê bêjin Berê xwe bela xwe ji mere veke, mere xwe ji xefletê xelas bike bi wî şertê hanê. Di her mertebeyeke hemdê de, her mertebeyeke tesbîhê de, her mertebeyeke em ê bêjin bi navkirina ezemet û kibriyaya Xwedê Teala wiha keza. Însan tameke dîtir, çêjeke dîtir ji vê meselê fehm dike. Em ê bêjin em însan carna jî em em tembeliya dikin em dibêjin ya Rabbi ya em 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 bi ewkê xwe ve em bi rizqê xwe ve meşgûl in em em kar û barê me heye wextê me tune nimêj yanî em ji bo rizqê zarokê xwe kar dikin zehmet e hebkî yanî yanî subhanallah Xwedê Teala di ayetekê dibêje dibêje min hûn ji bo ku hûn rizq bidin min hûn nexuliqandine dibêje. Tiştekî muhal ji bo xwe dibêje. Min û ji bo ku rizq bidin min çawa me rizq bi Xwedê didin yani. Min nexulqe yani dixwazim me re bêje ey evd xulqiyeta te sebeba çêkirina te ne ew ke em ê bêjin rizq dayî telaş û endîşeya rizq e tu ji bo ne ku xwe xwedî bikî mexseda heyata te temînkirina rizqê nine ê ku rezzaq e ez im. Rezzaq zul quwwetil metîn Xwedê Teala ye. Heta heywan. Kurmikekî biçûçik di nav sêvê de bi cih kiriye, bi awayekî wan ê nazdar, bêtaqet, bêdest û pê, bi awayekî herî şêrîn, herî xweşik rizqê wan ser serê wan hazir kiriye. Ma ê te jî hazir nekiribû dema ku tu di zikê dayika xwe de bû, tu hîna di hemla dayika xwe de bû, bi xurtûmekê mêbin bi navika te tu xwedî dikir, hayê te ji te hebû qey. Dema tu çavê xwe vedikî hîna çavê te jî girtiye. Rizqê te ser serê te daliqandiye di sênga dayika te de ew şîrê xweşik, germ, tije xida ser serê te de ye. De heta ku tu mezin dibî êdî em ê ji bo ku tu hevkî ber xwe bidî, tevgerekê bikî, rizqê te em ê bên bi guliyê dara ve, bi gulî êzinga vekirî. Yanî ji wê axa hanê em ê bi yek axe, axa bêtam, hezar tam xistî, tama şêrîn, tirş, miz, wiha kesa, tûj û şêrîn. Van tamê hanê xweşik ji heman axê, bi heman avê, bi heman hewayê wan digihîne lê tamên cihê cihê, rengê cihê cihê, hunerên cihê cihê, fêdeyên cihê cihê xistiye wan. Em heqîqeten merev ji xwe diçe, yani dema ku merev tefekura vana bi awekî giştî dike. Belê, îcarê ev Rabbê hanê helbet tu ji bo vê ew kê çê nekirî ji bo em ê bên ku tu rizq bidî û temînkirina rizq na yanî ji bilakis ew rizqê te heta li ber nigê te raxiste ma tu berê xwe dî kê dirê rizq tu berê xwe dî avê di nav avê de tije masî goştê xweş û em ê bên terî û paqij û temîz li reşayê ha keza ji gîha rizq ji Asîmana ser gezo dibarîne yan ew dikin helawine dikin dims û hakeza. Tu berê xwe dê kê dere tije rizqe. Însan destê xwe nadin ser rizqê hevdu xwe kesek ji birçîna mirin tune ye. Xwedê ta rizqê her kesî bi awayên cihê cihê xuliqandiye. Erê bi vî awa yani wezîfeya me ya eslî temînkirina rizqê nîne. Ustad dîsa dibêje yek em ê bêjin tu heta êvarî em ê bêjin karê te bi 10 qurişa ye. Heta êvarê tê kar bikî bi 10 qurişa. Ji te re bêje birak were nîv saetê saetekê ji min re karekî bike ez ê 100 qurişî bi te dim. 100 qurişî tu bê na wela wê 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 xwediyê min wê patronê min wê yê ku kar dide min ji wî rojê karê min ê rojane wê kêm bike. Wê çi kêm bike law dibêje ji bo saetekê ez ê 100 qurişî bi te dim. Ê dinê heta êvar tê pişta xwe bişkînî hîn 10 qurişa dide te. Ew jî soz da te ka bide te nede te yanî 10 quriş e. Yanî ji yekê sedî dedixe sedî belkî saetek te de wê 100 qurişî bi te de. Tu rabî tembeliyê bikî tu bêjî yan jî ez na çênabe wê kêm bibe ji yewmiya min ji roja min. Ew çixwa tiştekî ecêb e. Yanî wê bi ev ya muheqeq ev ya eqlê xwe wan dakiriye ev mexlûqê hanê. Têgihiştina wî tune êdî ji navê însan derketiye. Teşbîhê de xelet nebe yanî em ê bên ew temînkirina rizqê însan ji bo heyata dinyayê helbet daîreyeke ew ke helal e Xwedê Teala teşwîqa me kirî ke em rizqê helal bi dest bixin ji bo zarokê xwe wiha keza. Lê belê bi tirsa birçîmayînê, bi tirsa kêmbûna rizq tu bexîliyê bikî, tu bêjî na wê rizqê min kêm bibe, tu saeteke xwe, nîv saeteke xwe ranebî ji Rebbê alemê re veneqetînî û berê xwe nedeyî bi her tiştê xwe, bi ruhaniyeta xwe, bi mejiyê xwe, bi eqlê xwe, li bergerîna xwe, nekevî huzûra Rebbê xwe, eva eyn sergêjiyeke sed qatê xwe ji wê xerabtir e. Xwedê Teala dibêje, berê xwe bide min, nimêja xwe bike, taata xwe bike, heyata te jî di dayra meşrû de be, heta cennet ji te re heye. Wek mukafat. Hal ji halê em îbadetê dikin ne ji bo ew kî yanî îbadetê me ne ji bo bidestxistina cenetê ne ji bo tiştekî din e yanî Xwedê Teala nîmetî werê bi me re kirine heta dawiya emrê xwe em şukra wan bikin hîna ji hezarê ji milyonê yekê em ji bin şukr û teşekura wê ew kê dernakevin ji nîmeta çav bigire bihîstinê gotinê wiha keza yanî jiyanê bedeneke bi sihet wiha keza em ji bin van nîmetana qet û qet dernakevin. Berê ucreta me daye, em mecbûr in yanî em ê vî karê hanê bikin, vî karê xweş, rehet û rehmet, em ê bin xidayê ruhê me ye ya. Em ê bin însanek ku nimêj neke, taetê neke, wek diqerpice di vê bedena hanê de bi sînor dimîne yanî. Ma qey bela sebe ew kesên ku ji jiyanê hez dibûn û werîsa dixin qirka xwe dadilqînin, hêviya wan ji heyatê xwe dibe. Heyat bê mane dibe, heyat pajeyeke wan li ebediyetê bimîn, dinihêre namîne, hêviya wan ji dinyê namîne. Lê ew însanê ku di paja nimêj re berê xwe der Rebbê xwe ku hemû xêr û qencî ku di wê dirê de ye, ya. Tiştekî hindik e qey. Belê yanî ev helbet divê merev li ser wê tefekur bike. Noqteyeke dîtir heye em ê bêjin şiyarkirinin ji bo nefsê. Nefsa me wa hesab dike her wekî ku wê ebediyên li dinyê bimîne. Yanî wek hay qazayê xwe li dinyê xistibe. Ewê ji dinyê wê neleqe em ê bên bedana wî ji polayê ye haşa ya Rabbi. Însan tiştekî mexlûqekî wiha zarîf e ku em ê bên ji goşt, ji xwînê, ji hestî çend car hatine cem hevdû hemû jî muxtelif in yanî van tiştana goşt, hestî û çerm em ê bêjin evana hatine cem hevdû û xwîn em ê bên bedena însan pêk tînin. Hemû bi esasekî rizandî yanî roja ku Xwedê Teala me ew dilê hanê sekinan tev ji hevdû bela dibin her yek dibe rizqê tiştekî. Ê ku dibin rizqin rizq û taqet ji erdê re, ê ku dibin rizqê kurmika û kêzika û hakeza yanî însan ne tişteke bi fîzîka xwe bi ruhaniyeta xwe însan însan e. Heyata însan ne ebedî ye 50-60 salekî 100 salekî em bêjin baş e bila li dinyê bike zûka derbas dibe. Wek pêlekê em ê bêjin lê dixe û derbas dibe. Însan ji bo heyateke ebedî hatiye, ji bo îmtihana xwe li vê derê bide, ji bo çandiniyê hatiye, ji bo xwendina Esmaullah el Husna hatiye vê derê. Tecelliya navê Xwedê Teala ya li ser kaînatê bixwîne, rahêje mana wê, qişrê wê berde. Pê qişrê wê nekeve. Ji bo tîcaretêkê bike li vê derê, ji bo emrê xwe bi bereket bike hatiye vê derê. Wî sermiyanê Xwedê Teala dayê ji bo xêr û bereketê têxê, li gor riza Xwedê Teala derbas bike. Hemû qewetên ku hatine emanet kirin, derfetên hatine emanet kirin, ew daîra seltenata wî fireh yan teng çiqasa bê li gor wê îmtihana wî heye. Her kes hatiye îmtihana xwe bide ka gelo wê çiqasî mezherî em ê bêjin îrada Xwedê Teala bibe, çiqasa wê jiyaneke rast ew bikin. Me mirin û heyat xuliqand da ku em bizanibin kî ji we emelê çak û xêr û qenc û baş dikin. Xwedê Teala ji me re wê dibêje heyata me û em ê bê mirina me ji bo xuliqandina ji bo tecrûbekirina ka gelo kiyê emelên xweşik û baş bike. Esasê emela ji helbet ku em ê bên nimêje stûneka herî em ê bêjin esasiyê di dînê İslamê de. Belê dîsa ew em ê bên însan carna sebir nake dibê mesela min kir ne rojeke ne du roje ne sê roje dawî li nimêjê nayê dibê haşa. Divê dawî nimêj me pir nimêj kir dibê. Hinek dibên min di germê havînê de rojî girt ê ku dibên min axsa heta niha nimêj kiriye. Ma wê qet naqede ne rojeke ne du roj e. Fikra wê ebedî bimîne. Hal ji halê Xwedê Teala sebir daye însan, sebra însan jî têra wî dike yanî. Her însan sebra xwe rast bikar bîne. Çima? Em ê bên binê roja doj destê te çû. Roja sibê jî tu çi qasa bixwazî tu nikarî bigihêjî yanî sibê pêşroj e na an tu wek beden wek însan tu bi wext û zeman û mekan ve girêdayî vê bedena han di dema niha de dijî. Gaveke berê ku me xeber da ew çû. Mana wê ma helbet mana ma lê wek beden ew çû yani êdî ez nikarim xwe bigihînim ez bixwazim jiyanê bizîvirim jî nikarim bizîvirim çû. Gotina ji devê min derket derket tiştê ji destê min derket derket. Saetek din jî hîn nehat ez nikarim dîsa ber xwe bikişînim. Vê gavê wê saeta bijîm na ez vê gavê dijîm niha dijîm. Ji ber wê sebra Xwedê Teala dayê me têrê dike û garantiya min jî tune Xwedê Teala yanî negotiye em ê bêjin ne pêxemberê xwe heta salek dê 10 salê çend salê dê tu yê bijî qet ji kes kerkê ew keke wiha tune yanî em ê bêjin garantiyek wiha tune ye. Ê ez çi zanim yani ez bi ew ka em ê bêjin bi garantiya ku hîna ez tiştekî ji xwe re xeyalekê şeytanê min dixapîne ez dibêjim qasozê 10 salê din ê 20 salê din ê bim ew jî pir dike em ê bêjin naqede dawiya wê de ez ê hinek dîsa berê xwe bi Rabbê xwe dim. Garantî li ku ye? Kê gotiye tu yê heta wê gavê bijî? Her rojê bi hezaran îhtîmalê mirinê di heyata her însanî de heye. Dil çi garantî hede çima wê lêxe yan sibe heta saeteke çima wê bike kutkut û wê wê berdewam be di em ê bên karkirina xwe de. Çima wê xwînê bişîne mejiyê te û bedena te? Çima yanî? Kê vê garantiya daye te? Çima garantiya min ji ku heye ku em ê bên dilopek xwîn nekeve mejiyê min di cî de nebim wek zarokekî em ê bin êdî gotinek ji devê min dernekeve. Yek dilopek xwîn di mejiyê te keve besî te yanî nîvê bedena te pûç dibe cana tev pûç dibe wiha keza. Yanî subhanallah garantiya me ji sibêrojê re tune ye, ji siheta me re tune ye. Em ê bên dorojî ji xwe em ê ew tiştê ku çiye Xwedê qebûl me re dua bike ya Rabbî tu qebûl bike wan tiştê ku me kirine em ê bêjin. Te em muwafaqî kirina wê kirine tu bû rehmeta te bû em bi ser ketin ku me nimêj kir eger ku sedeqa be eger ku rojî be. Elhamdulillah ku wan emelên xweşik ku te em muwafaq kirin ya Rabbî Tu me bigihîn sibê jî ya Rebî ku em emelê xweşik bikin ya Rebî. Em heyateke xweşik. Û îmtihaneke xweşik tê de bidin ya Rabbî. Bi vî awayî înşallah teala naxwe ew sebra însan têra anha dike eger ku nexweş be, eger ku ji bo îbadetê be, eger ku em ê bên sebirkirina di daîrayê teqwayê de be yan jî ser îbadeta be, sebra însan têrê dike ji bo niha têrê dike. Wê sebra xwe bavêje ser milê xwe û di rêya ubûdiyetê de înşallah teala merev berdewam bike. Belkî nimêja me ya dawiyê ye. Belê, wek me got em ê bên em nuqte a pêşî wek me got em her roj nan dixwin, avê vedixwin, em hewê distînin, em ji vana aciz dibin? Na. Baş e, ruhê me, mejiyê me, eqlê me ev vana jî muhtacî taqetê ne, xezayên manewî ne. Ela bi zikrîllahî tetmeinnel qulûb. Qelbê însan ku merkez û navenda însan e, dilê însan bi zikr û bîranîna Xwedê Teala, bi tefekura Xwedê Teala wek merteba îhsanê tatmîn dibin. Yanî Cana te dî merev nîv saetekê, saetekê sohbet kir, çiqasa ruhaniyetek xweşik merev peyda dibe. Çima? Zikrê Xwedê Teala di wê dera de heye. Xwedê Teala di bîra merev de ye. Wek em ê bên merev di binê parastina Xwedê Teala de ye. Subhanallah. Xwedê Teala me ji wê ew kehanê dûr nexîne inşallah Teala. Me perîşan nekîne. Îcarê ev in ev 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 şiyarkirinê hanê divê inşallah Teala me ji vê xefleta me şiyar bike. Û em nekevin wê xewa xefletê her wekî ku em ê heya heta hetayê li heyata dinyê bin û em xwe bi vê dinya ku em ê bên xapîno ku bav û bapîrê me gelek însanê me pê xapiyan ew însanê xwedî seltenet pê xapiyan Fîrewn pê xapiyan Haman û Xarûn pê xapiyan ew ewên xwedî eqil zîrek ewên xwedî serwet ewên xwedî sulta û esker pê xapiyan hinek bi qeweta xwe û eskerê xwe hinek bi mal û serweta xwe hinek bi zîrek û em ê bêjin têgihaştina xwe xapiyan. Ya Rebî tu me nek ji wan a ya Rebî tu me bik ji însanên hişyar, însanên ku dilê wan berê dilê wan li ebediyetê paceya dilê wan vekiriye ku li alema axîretê vekiriye, em ê bêjin neynika çavê dilê wan vekiriye, em ê bêjin ew ew sîgnalên ew ew teceliyên ku ji Xwedê Teala re tên Wana yekser em ê bêjin digre û perda xefletê li ser dil tune ye. Ya Rebî wê latîfeya Rebbanî ya Rebî wê wê his û ewka xweşik ya Rebî tu me nekujînî ku em karibin zewqê ji îbadet û taetê xwe bistînin. Dema em ber te geriyan ya Rebî hezkirina te dilê me de em ê bêjin zêdetir bibe. Di nav tirsa te de hêviya me zêde bibe ya Rebî. Fefîrru îlallah dibê. Fefîrru îlallah yanî binê Tirseke dema tu tiştekî tirsî tu jê direvî. Xwedê Teala dibêje fefîrru îlallah ber bi Xwedê ve bazdin. Jê bitirsin. Ji Xwedê Teala bitirsin ku hudûdê wî derbas nekin ku ji bo te daniye mala te bi xwe dişewitîne wan xetê sor ku tu derbas kî tu ji însaniyeta xwe derdikevî. Loma birevin. Birevin lê ku bide ber bi Rebê xwe ve birevin. Reba ji Xwedê ber bi reva ji Xwedê Teala ber bi wî ve ye dîsa. Rehmetek dinê tune ye kî, deriyekî dinê tune ye kî tu herî lêxê. Derî ê wî ye, rehmet a wî ye, ê ku wê dîsa bi destê te bigire, te efû bike, te mexfîret bike, te ji helaketa ebediyê xelas bike, ew e dîsa rehmeta wî ye bi destê te digire. Dixwaze te ji destê te, ji destê nefsa te, ji destê şeytanê te, te xelas kîne ji heyata ebedî, te bigihîne heyateke ebedî, heyateke bêdawî, sînor jêr tune ye, ew ji te razî, tu ji wî razî. Ew ji te razî tu ji wî razî. Radiyallahu anhum ve radu anh. Çiqas tiştekî mezin. Xwedê ji wan razî ye, ew ji Xwedê razî ne. Yani ez manayê wiha dixwînim. Ewana di dinyê de bi hukmê Xwedê Teala razî bûn. Ser ser û çavê xwe girtin. Xwedê ku her ayetek xwendin, her berê xwe dan Qur'anê gotin ya Rebî ev e heyat, ev e xelasî, ev e hîdayet. Berê xwe dan wê ewkê ji Xwedê razî bûn û ji qasidê Xwedê razî bûn. Wê rêya ronak hatibû bi eşqeke mezin berê xwe danê, bi hezkirineke mezin berê xwe danê û em ê bêjin êdî xistin dilê xwe. Wek em ê bêjin jîna wê kêf da wan, lezet da wan. Kêfa wan jîna wî dînê hanê bû, wê heqîqeta hanê bû. Subhanallah. Ji Xwedê razî bûn. Îja wextê ku çûn axîretê Xwedê ji wan hîn li dinyê ji wan razî bû ji xwe. Ku wan muwafaqêtê wê îbadeta hanê ya xweşik dikir, axîretê de heyateke ebedî xwe layîqê ebediyetê kirin. Bi dinyayê nexapiyan, bi şehwetên demkî nexapiyan, pere û pûl û zêr û zîv wan nexapan, pere jimartina pera wan nexapan. Subhanallah. Hebûna qeweta wan, xortaniya wan, ciwaniya wan wan nexapan, ji rê derneketin, Rebê xwe ji bîr nekirin. Hebûna mertebe û meqamê wan wan nexapan. Zanîbûn xwediyê mertebeya Allahu Teala ye. Merteba wî ji a her kesî bilindtir e. Ew e ê ku em ê bêjin xwediyê her kesî, îdara her kesî dike, Rebbê her kesî ew e. Tu car ew ji bîr nekirin. Deraca yekem de ew hebû timî li ber dilê wan. Xwedê Teala jî di ti sefheya heyatê de wan bi tenê nehişt, wan di tariya qebrê de nehişt, wan di tinetiyê de nehişt, careke din jî bedeneke layîqî bedena ebediyetê ji wan re xuliqand, dest deftera wan ji destê rastê da wan, bi bi rûyekî geş li ehlê xwe vegeriyan. Êdî mizgîna cenetê, efûkirin û bexşandinê hatibû dayîn ji bo wan. Xwedê Teala ji wan razî bûbû. Ji xwe ew ji Rebbê xwe razî bûn. Ji xwe wan hezkirina Rebbê xwe ji dil û can ve dixwest. Pê ve girêdayî bûn ebeden. Yanî bi qas ku bi Rebbê xwe ve girêdayî bûn, qas ku pê samî bûn bi Allahu Teala bi tu tiştekî din ne samî bûn. Tu tiştekî din ê. Bi cih anîna yek emrê Xwedê Teala ji bo wan her tiştek bû. Her tiştek bû. Heyata xwe feda dikirin ji bo wê. Ya Rabbî, tu di wê mana hanê de ya Rabbî bihêlî ku em menasikê xwe bi cîh bînin ya Rabbî, nimêja me ji bo te be ya Rabbî, riyayê jê derxî ya Rabbî, awayekî xalis ku tu tiştekî dinyewî di ubûdiyeta me de tune, evdîtiya me de tu tiştekî dinyewî tune be ya Rabbî. Awayekî xalis be ya Rabbî, rûnê parzinandî be wek em ê bêjin, wek yan jî em ê bêjin ew hingivê safîkirî ku tu tiştekî zêde tê tune ye ya Rabbî, Bi wî awayî tu ubûdiyeta me xalîsane ji bo xwe li wecihillah, li eclillah ya Rabbî tu qebûl bikî. Amîn Allahümme amîn welhamdulillahî Rabbil alemîn. El Fatiha.